Belê ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser vê mijarê ez niha berê xwe bidim mêvanê xwe siyasetmedar Nûrî Mezûr ku bi awayeke rasterast wê tevlî bultena me be, birêz hevdema te baş be. Dixwazim destpêkê de em behsa êrîşa PKK'ê li ser hêzên pêşmergeyan bikin. Armanca PKK'ê ji vê êrîşê çi ye? Pkk îro dixwaze çi peyamê bigihîne Herêma Kurdistanê? Dem baş. Silav û rêz ji bo Radyoya Rêbaz. Em Serçawa. Mesela PKK meselekî ne nû e, meselekî gelek kevn e. Yanî berî niha jî wek em zanin, tev te zanin wextê Întîfada Kurdistana Iraqê çêbûyî ji wê demê ve heta niha PKK tê şerê Kurdistana Iraqê dike. Ew jî ew ew ne bi destê xwe ye, tiştek destê PKK'ê de nîne. Hemû ji va va enzîmê xasibî ji Kurdistanê de dikin. Û ev ne tiştekî nû e li ser me. Heta bi qenaeta min heta PKK heye Kurdistan zehmet wê çêbê. Çiko xizmeta dijmin dike, ne xizmeta miletê xwe dike, ne xizmeta Kurdistanê dike. Bi hezarê şehîda ji Kurdê Sûrî û ji Kurdê Tirkî dana bi navê serxwebûnê û azatiyê. Berê digotin digo Mesûdê Berzanî xayîn e, otonomî dixwazê, ne Kurdistanek serbixwe dixwazê. Niha kar wa mêze newe birayê mileta dixwazin. Karin hemû mileta hemû hemûga qebûl bikin, ereba qebûl bikin, siryaniya qebûl bikin, kê bê qebûl dikin, bes kurda qebûl nakin. Kurdekî qebûl nakin. Û ev êrîşa nû çêbûyî, ev weke bi erebî dibêjin ev yedeq û naqos el xeter. Berî niha jî serok gotibû kuştina bira bira xetekî sor e. Bes yanî heta hedekî werin pêşmerga bikujin û werin gunda bistênin û werin tedayê li vî miletî bikin ev divê ne Serok Mesûd Berzanî ser bisekinê çiqa Kurdekî şerîf dinyayê heye vê ser vê meseletê bişodê û bangekî me heye çiqayekî hevalê PKK gerîla bê ew însanin here nava de paqij û şerîf ew çekê xwe deynin werin bigihin pêşmerga û vê şerî qebûl nekin. Û dengê me ji hemû Kurdan re divê divê dengê xwe hildê bona dengê xwe hildê ji bona vî şerê hinê ev şer bisekine jî. Baş, birêz Nûrî te behsê kir ku pkk ne di destê xwe de ye, wate pkk xizmeta ecindeyên çi dewletê dike? Pkk wextê çêbûyî li Sûrî çêbû. Ew li Sûrî çêbû û bi alîkariya Îranê. Yanî pkk ne destê xwe de ye, destê gelek dewleta de ye. Ev enzîmê xasib tev destê wa tev de ye, heta destê Tirkî de ye. Tirkî jî Tirkî li vê digerê ku werê bikeve Kurdistana Iraqê de. Hêncet çê re nîna. Berlemanê wê heye, nînê wê heye, wezîrê wê heye, her tiştê wê heye. Tirkî jî li hêncekî Tirkî digerê ew hêncet çi ye? Pkk ye. Pkk ji bo çi naçê wê werê bikeve di Qendîlê de, çima naçê serê çiyayê Amedê û çima naçê Nisêbînê û çima naçê Cizîrê? Pirs di vir de ye. Pirsa me di vir de ye. Çima naçê li wa de şer nakê û tê li vê de şer dikê? Ma ne daxwaziya wa Kurdistana Tirkî ya. Belê birêz Nûrî min jî dixwest vê pirsê bikim. Ji ber çi rêxistina pkk ya terorist ji Herêma Kurdistanê dernakeve û berê xwe nade Bakurê Kurdistanê? Pkk adateke destê dijmina de, destê Tirkî bi xwe de. Adateke destê Tirkî bi xwe de. Çawa yek adate bê destê Tirkî de bê, wê herê şerê Tirkî bikê. Wê berê wê bidê ku dê, wê bedê berê wê bidin bi wê parçeya Kurdistanê ku çavê me hemûka lê ya û karek tê de bibê em hemû pê re alîkar bin. Em hemû vê Kurdistana hazir em tê de pê re alîkar bin. Baş e, birêz Nûrî, berî demekî James Jeffrey ragihandbû ku rêxistina pkk rêxistineke terorîst e. Her wiha berî demekî rêkeftina Şengalê di navbera Hewlêr û Bexdayê de hatibû îmzekirin. Di nerîna te de ev helwêstên dawiyê, ev tevgerên dawiyê eger heye ku pkk îro li Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dorpêç bike, hebûna wê kêm bike? George Biden ev stexaliya hinê got rast a. Û mesela PKK ev şerê niha derxistî ew hênceta Şingalê çêbûyî ya nav hikûmeta merkezî û iqlîmê Kurdistanê de çêbûwa. Îtîfaq ne nav Mesûd Berzanî, Serok Mesûd Berzanî de çêbûwa an yekîtî de çêbûwa. Îtîfaq bi navê Hikûmeta Iqlîm Kurdistan çêbûwa. Weka di dewleta teamulê bi hevdû re dikin. Dewleta federalî ya teamulê bi hikûmeta merkezî re dike û ev evanê li PKK xweş nehat. Û bi rast yanî PKK seretaneke laşê Kurdî de. Ew seretan îstîsal nebe Mustehîl e Kurd bikin heqê xwe. Baş. Birêz Nûrî pirsa min ya dawiyê di nerîna te de derencam wê çi bin îro çi em ango çi çaverêya Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dike? Bîr û bawerêya me bîr û baweriya û sîqeta me bi Serok Mesûd Berzanî heye û berlemanê wê heye. Ew qerarekî bistin ew xwe yê qerarê ne. Me navê em tişt nabêjin ku ne qerara me. Me vê Kurdistana Kurdistana Iraqê ew vê cewabê bidê, ew vî karî bike û inşallah ev şer biseknê. Yanî heta yê PKK bin ma ew kê ne? Exlebê wa Kurdê Sûrî ne. Birayê min e, kur amê min e, kur amê te ye, kur amê yê dî ye. Wa çi ji zarokê Mirad Qeleyan nayên kuştin, zarokê Cemîl Bayik nayên kuştin, zarokê wa nayên kuştin. Zarok dîsa em dehiya vana em Kurdê Sûrî dehiya PKK ne. Baş e gelek spas ji bo mêvanê min Nûrî Mezûl tu bi awayeke rasterast bi me re bûyî.